Siba we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêstî FM. Em careke din li wir vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kirî jî dibêje, Tiştên borî neynika pêşerojê ne. Ji xwe niha em li navçeya Dirbêstiyê ne, li nava Taxanê. Em ê ji welatiyan bipirsin ka gelo şîroveya vê gotinê wê çi bidin, gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Serçavê. Çavê baş? Sağ ol. Çawan? Sağ be gelekî spas. Em te nas bikin? Welîd. Welîd tu ji Dirbêsiyê yî? He. Çi karî dikî? Wala karê xwe dira. Şûrê te baş e înşellah. Hemdullah mestûr in. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje tiştên borî neynika pêşerojê ye. Ji min re dubare bike. Mana vê gotinê min nas bikin. Dibêje tiştên borî Tiştê borî. neynika pêşerojê ye. Yani tiştên derbasbûyî neynika pêşerojê. Merê jê ibretê distînê ji ciyana xwe re ji pêş de yanî musteqbel re. Erê wilo mana wilo yanî vê manê tê. Yanî dibê tiştêke di del jiyana te çêbûyî di pêşerojê de ew tiştanê han dibe ibret ji me re. Extayê xwe dielime. Merê extayê ku bi meror derbas bûne Merê ji xwe bilo zakira xwe vegerînê, ew extayê berê merê jê dielime yanî ji bo nekeve nefsa extayê. Dibe ders ji me re. Dibe ders ji me re, ibret ji me re e. Em te gelkî spas dikin. Ser çavê min gelkî bi xêr. Saet xweş. Jî dikim ser çavê min. Merhaba. Ser çava gelkî bi xêr. Çavê baş? Wey tu sax bim. Çawa ni baş in? Sax be gelek spas. Em te nas bikin? Mesûd Elî bajarê Dirbêsiyê. Li çi karî dike birayê Mesûd? Xwedê ez parêzer im, muhamî. Ser sera û ser çava. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje tiştên borî neynika pêşerojê ne. Mana vê gotinê tu ji min re bêje? Tiştê borî neynika pêşerojê ne yanî tiştê ê ku di berê de ter çêbûn yanî di madiyê te de gerek ve bibe ji te re tecribe, bibe xibret. Tu fêdê jê bike ya na gi tu têkev nefsa meselen extaa ya nefsa şaştiya veya bû inu wek te ji madiyê xwe fêde nekirî. Uca peyvek erebî jî tekîd dike ser dibê inu men la men la madiye leh la hadire we la musteqbele leh. Nu gerek mere daîmen veger li madiyê xwe mere fêdê jê bike. Ser çavê min. Sax bin te gelekî spas dikin. Wî ser sera û ser çava ye. Saet xweş. Ya hela. Merhaba. Ehlen merheba ser çava. Çavê baş e? Wey sax be. Te nas bike xalo. Hemedê Xelef ji bîr Kinesê. Xalo gotinek me pêşiya heye. Dibêje tiştên borî neynika pêşerojê ye. Mana vê gotinê tu ji me re bêjî? Ê mana vê gotinê ew yanî tiştek tiştek derbas bûyî te re ew şaşiya ke xuya bû tu nema wê şaşiyê yanî te îja serrast bikî yanî nema tiştek ter Ter derbas bûyî kî şaşî di ku de be te îja serrast bikî yanî. Yanî dibe ibret ji te re. A yanî a temam. Te spas dike saet xweş be. Sax be filan no salan. Li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Xeleka me bi dawî bû bi gotina ku me hazir kiribû. Gotina me jî digot, Tiştên borî neynika pêşerojê ne. Wateya vê gotinê jî dibêje yanî tiştên di jiyana te de qewimîn, pirsgirêkê tu di wan de derbas bû, di pêşerojê de ew pirsgirêkana ji te re dibînin wek ibretekê ji te re dimînin. Nema îdin tu derbasî wan pirsgirêka dibe, wan bûyeran dibe. Heta xelekek din bimîn di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê wan.